Ka çi bibînim? Başka tamamen kendi Peki abi belki müzik bahsi ne olabilir? Ew mêrê işte zavayê min e. Ew işte oda ev e. Yani bir çarî siharê hatin. Siharê hatin. Polîs hema verde kir abluqa rondî. Piştî 10 deqîqa mal taramış kirin. Dengê bala silaha hat. Piştî dengê silaha heta saet 8:30 mala lêre. û cenazekî ji vê malê derê xist. Êdî çawa çêbît cûr ve em nizanin. Yê malê çi kes nehêlane. Hemiyê deynane bin çava. Biçûk, zarok, jinik, zalam çi kes nehêlane. Hemiyê deynane bin çava. Û ev jî cenazeyê kê bîtî, kî bît em nizanin. Û hat bînin hîrê bînin vê mal taramiş kirin. Yani belkî hezara insan hatibûn, hezara polîs hatin. Va polîsa ev çevre komple girt, piştî vê çevrê hema mal taramiş kirin. Qet tu bêjî oyarî filan nekir ama diyek mal taramiş kir. Em dibêjin demokrasî demokrasî yani başbakan xwe jî behsê demokrasiyê dike. Bêjî bila kuştî çênebe, bila xwîn nerêjî te, bila xwe bê berê xwe te xwînê kuştinê. Yani malekê da insanekî bê sîlah çawa tê te kuştinê. Ha berê xwe. Sê bû me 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 berê xwe dayî dengî sîlaha hat. Gir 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 me berê xwe wadatan sê saet sê bû sê ciwarî bû yanî. Avêne malê her sê mala me ez wata me jî nazanî vê şeveqê berê xwe denî vê deya olayî rê tiştî vê derê bû. Me jî berê xwe cenazayê derketiye. Dengê sîlaha me gulê bû. Jê ji derve der çawa vekirin hema xanî daye ber tiveka xanî taramiş kiriye. Olayî jor ve nehatiye kirinê yani jor ve hemî mirovê min e nas dikem çi kes sîlah filan nîne. Çi kesî sîlah jor ve nebû. Yani hema ewa dervekirine taramiş kirine heta me neşe derkevin yani çevre komple girtibû. Me neşe hewa ra jî derkevin. Heta ku bûye saet 8:30 cenaze derê xistiye û ewa ji derê xwe girtine rêka xwe girtine şûne. Hek cenazê ku bi çavê xwe dît aydî jina bû ay jî aydî mêr bû. Na kiribûne torbey daş torbey derê xistibû me nezanê. Yanî jin bû, zelam bû, biçûk bît, kî bît em nizanin. Çi sîleh derve navêtin, hemî jor avêtine. Qet sîlehekî ji derve navêtin. Sadece li wêre henê avêtine singê xanî henê, yêdî hemî jor avêtine. Hemî ketine hundir ji hundir de avêtine sîlah. Qet tu bêjî ku tu sîlahê ji derve avêtine lema derve kîne çûne jor ve dengê sîlaha me gulê bûye. Ev e sadece aqrebekî li ev sekinî bû ew ê taramiş kirine. Û li yê vêrê de jî hemû zarok bûne. Çi zelam tê de sadece zelamê malê tê jor ve bûye. Çi kes jor ve nebûye. Biçûkê xwe. Yanî ku tu bêjî însanekî qarşilixê bide tê an însanekî ku tu bêjî ew ê dî keti sadece lêre wekî taramiş kiriye gazê ku dikin qarşilix veriyor. Ewa ji vêrê taramiş kiriye. Yanî hêj neçûne jor ve hêj. Nexê nexê na Jê re çûbûne jor ve ew belê axrebê li vêre ev e taramiş kije. Piştî hingê. Hatin li derê dan dar taramiş kirin. Yanî gelê mal bo der ve kiriye? Belê belê. Wekî hatî çû me dîtin hatine jor ve û dengê sîlahayê hatî. Bes eve ji derveyê tavêtinê. Eve ji derve avêtinê yê dî jî hemî jor ve avêtinê. Jor ve taramiş kirine jor. Yanî ez bawer dikim der yanî neşkênandine, zorî neçûne jor. Nexê nexê der vekirine, der bo vekirine. Yê jor bo der vekirine. Belê hê jor ve der vekirine zaten çi kesî yabancî ne ez hemiya nas dikim, cîranê min in. Yanî bo der vekirine çûne jor ve piştî hingê. Belê erê wele. Ya tamam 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 şahane ya ay. Ya düşmüne de olsa be ha. Ya çırçıkesine. Vicdanı insana Ya. Hamdi koy. Vay محله sadece محله بظلم على هلاي. Canım çi zalim kal emniyeti. Nêzikî saet sisêya wan navbere mala Îsa gulebaran kirin ema em nizanin saet tam çend bû. Ber wê jî herhalde yek înfaz kirine wisa xuya dike taze sibê zû heta niha özel tîma polêsa hemû dora xanî girtibû. Yek hemû jî gule hindir de wêtine dewre hindik gule wêtine mal hemû taramiş kirin. Ew qet dijmin jî ha nake. İsrail jî ha serê Filistînê nake. Sûriye jî ha ew ê azadîxwaz nake. Ewa zilm e, ewa zilma çi kes xwe qebûl nake. Em hewaleyê Xwedê dikin, wênê qebûl nakin. Li mal bûm, min jî êvar kel mal nebûm. Êvar gotê dayê ka were mal ez bi tenê me. Were mal ji ber fitarê paşî bê. Min nehêla bê ta mal. Maye li dev min. Heta nêzîkî başî bî. Hema me hindî bû qirî. Hema bû gurî. Gir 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 gir. Me pencere vekir em çi veke? Hema wê li xanî direşîne. Me neşe jor da bêne xwarê, nehêla em bêne xwarê. Nehêla yekî ji me bête xwarê. Nehêla biçûk bêne xwarê. Nehêla emîn bête xwarê. Em kirine di xanî ve nehêla. Hema rex û rexê di ber de heme girtin û nehêla em çine xanî. Heta ha berî vê gavê berî ve saetek e. Ji nû dî verde berdaye, ji nû dî em çûne derê xanî, me neşe biçine derê xanî. Polîs bûn û tîm bûn û hemik me kendiza edîm sed însan zêde hatibû ji polîsa û tîmê. Sed însan pitir hatibû. Bêje 20 tank hatibû. Sê dolmîş hatibûn. Çar taksî hatibûn. Ema berê polîsa kiriye, ji ewilî polîsa kiriye, em bi dengî rabûne. Malê çi kesî ateş wan kirine? Em çi jê nizanin, em ne malê de bûn. Ev em bi malê de nebûn. Ke bi malê de nebû û hemî jî wê dibirê em nizanin kanê ku çêbûye. Hema em dizanin ateş di xanî de jî wa kire. Ewa xwe jî ateşa di xanî de kire. Çiko hema deng girrêne dihat jor ve. Ji bilî ji derve. Heqeke neheqe ve zulmeke zulm e. Ev neheqiyeke neheqî ye. Ma heta vê çendê jî ma ma hema ku jî bîtin heta vê çendê jî ma mirov têtin ma hût kete. Ev zulm e, ev neheqiyeke mezin e. Ev ev neheqiyeke mezin e. Ev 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 insane hinde hati çûne bi xanî de ket xanî de neyî ka ku çêbûye hinde hinde hût kiriye ma nê. Zulm ma çi zulmê ji vê meztir nîne. Zulmeke mezin e ev. Ka barişa û kanê ku dibêjî her rovê tavête ser malekê, her rovê miletê digirîtin, her rovê miletê dive herişînîtin. Çi merhemeta wî ya çi ye? Çi merhemet li nik nîne? Çi merhemet li nik nîne? Heke merhemet heba ma ma zulma ho ma zulma ho çêdibî. Çi merhemet li nik e? Hema ji zulmê pêvetirê tiştekî din lik nîne.